Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Em berdewamîn ser babetê nivêjê. Ji me behsî mezintirîn şertê nivêjê yê kirî û ew jî paqijî ye. Paqijiya ji bê destnivêjiya biçîk û paqijiya ji bê destnivêjiya mezin. Ku me behsî destnivêj şîştinê kir bo berfirehî û me behsî serşîştinê jî kir berfirehî û me behsî teyemumê jî kir ku qestkirina axê ye, şîna avê. Ew jî me behs kir. Ev rûke di behsî babetekê dî keyn yê girêdayî destnivêjê ve ku ew jî mesha li ser xofka û goran e. Gotî mesha li ser xofk û goran. Carê xofik çi tişt e? Xofik wekî gora bûn, wekî gora bûn belê ji cildî hatine çêkirin. Ji cildî. Cildê heywana. Yanî pê bi rê ve çûn adî çilê nedihatin, qayîm bûn. Gore jî ew gorê divê gavê ew ê tirê nebê dixwe. Dibêjîtin meshe li ser van her du kaya heyî şerîetî de. Bes nisbet gorê li vêrê ulema du boçûnê teyîn. Hindek ji wana dibêjin ev gora he divêt ya tijî bît yanî ya stîr bît. Heta ku dirist bî tu meshê ser bikî. Û ev e mezhebê cumhûrî ye ji Henefiya û Şafiiya û Henbeliya. Yanî ew dibêjin vê gora mir ya stîr bît da tu meshê ser bikî. Naçî bît ya tanik bît ya şefaf bît. Ev e çû. Û hindek dibêjin Dirist e tu meshê ser bikey madem gore ye û li ser guzekê de ye. Ya tanik bît ya stîr bît dirist e. Ev e dibêjim boçî? Çunku carê meqsad mesha li ser xofkê û gorê ruxseteke Xwedê daye mirovî. Îden ya çawa bît her dirist e. Stîr bît yan tanik bît. Belê eger ya stîr bît baştir e, çêtir e. Gora gelek a tanik û şefaf û çermê goştê mirovî tê re diyar ket, mirov meshil ser neket baştir e. Ez gel vê bo çûnê me, ev ê bêjin ku ev gore divêt ya stîr bîtin, ne ya tanik û şefaf bîtin. Ev e çû. Gotî û mesha ser xofk û gorê gelek delîlê durist pê hene. Delîl şerîetî de yê pê heyîn. Delîlê pê heyîn ji sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Vêrê em dê behsî hedîsekê yên. Ew ji hedîsa Muxîre ye ewa Sehîha Buxarî de hatî. Muxîre dibêjît ez gel Pêxemberê Xwedê bûm sallallahu aleyhi we sellem. Pêxemberê Xwedê de dest nivêjin şûtin, Muxîreyî qesta xofkê wî kir da ji pêya bikevin. Îna Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu we selam gote Muxîreyî, gotê bihêle, de'huma, fe innî edxeltuhuma tahireteynî, min ev êd kirîne pê xwe ez yê paqij û bi dest nivêj bûm. Û Muxîre dibêjît Pêxemberê Xwedê meshel ser xofkê xwe kir, meshel ser kir. Îden mesha li ser xofkê, li ser gorê ev e tiştekê, tiştekê durist e û delîlê pêheng di şerîetî de. Gotî şertê diristbûnê çi ne ku heta mirovî heq hebît meshê li ser xofk û gorê xwe biketin? Çi şert bo hene? Çku ne hema eşwayî ye. Got ya êkê divê demê wî gore kirîne pên xwe yan xwefikirîne pêt xwe, ew timamiyê bi dest nivêj bîtin. An ku destnivêja xwe şîş bît kamil yê bi destnivêj bîtin. Ne ku yê bê destnivêj bît tu kedê ne vê destnivêja destnivêj şîş bît. Vêca çi destnivêj şîş tu kirinê çi piştî destnivêj şîştinê kirinê. Ela kulî hal wextê kirînê yê bi destnivêj bîtin her du pêt xwe jî şîş bin yanî yê kamil temamê bi destnivêj bît. Eve şert e. Şertê duwê gotî ev xofke ev gore cihê destnivêjê bigirin. Cihê destnivêjê bigirin yanî çawa cihê şîştina pêya bigirin. Yanî ji gozekê bûrin. Ev gorê di vê gavê bin gozekê de naçê bîtin mirov meshê ser biketin. Çunku şîştina pê ya heta kîrê ye, heta di gel gozeka ye. Îden ev xofke ev gore vê di ser gozekê de bîtin. Gozekê jî bigirît. Ya sêyê gotî di paqij bin. Ev xofke ev gore ya paqij bît ne tiştekê pîs bîtin. Ya çarê gotî wext, wext. Ku bî me'na di wî wextî de tu heqê meshê hey, Ew wextê şerîetî destnîşan dikirî û bi me got ku ew wext jî çend e. Gotî bi wî kesê rêvîn bîtin sê şev û sê roja heqê hey meshê li ser biket û bo kesê li mala xwe bîtin cihê xwe bîtin heqekê hey heqê şev û rojekayê hey meshê li ser biket. Îden di vî wextî de di heqê mesheyê hey. Di şevek û rojeka de li mal sê şev û sê roja li seferê. Ev e şertê. Hindê ne ku heta mirovî heq hebît meshê ser gora xwe yan xwifka xwe biketin. Divêt wextê kirîne pê xwe, pêt xwe, timametiyê bi dest nivêj bîtin û ev xwifke, ev gore heta di ser gozekê de bin, cihê şîştina pêwa bigirin û di paqij bin û şevek û rojek a li mal, sê şev û sê roja li seferê mirovî heqê heyî. Behsî wextî bû me kir. Gotî şevek û rojek a li mal mane an sê şev û sê roja seferê. Dê çawa vî wextî dest pê kê? Destpêka wî kî şike? Di mayîka wî de zanî. Çiku şevek û rojek in bes destpêka wî kî şike? Gotî destpêka wextî wî ji ewil mesih dest pê diket. Ewil mesih dest pê diket. Mana çawa? Te nivêja spêdê destnivêj şîşt û te xwifkêt xwe û gora xwe kirine pêt xwe. Û piştî hingî tu nivistî an tu çûye dest avekê, tu bê destnivêj bûyî. Wextê bangê nîvro dayî, te destnivêj şîşt, te meshel ser kir. Te hingî meshel ser kir? Bangê nîvro mane wextê nivêja nîvro. Tu dê şûyê rê dest pê kî. Te şûlepîn ne te kengî kirîne pê xwe. Te şûlepîn ne tu kengî bi destnivêj bûye. Tu dê wî wextî dest pê key, wextê ewil meshe te li ser kirî, dê ji wê rê dest pê kî. Nîvro te meshe li ser kir, te spêdê dikirînê. Tu bê dest bê piştîngî te nîvro meshe kir, dê ji nîvro dest pê key heta roja paştir nîvro. Wextê xwe dê wisa dest pê kî. Baş e. Piştîngî hat gotî ew çi tişt e? Meshê betal diket. Anku heqê meshê betal diket. Xilas te heqê meshê nema meshê bikey. Ew jî gotî sê tişt in. Êk, gotî ew tiştê ser şîştinê wacib diket. Çi cenabet e, cîma e, jinke kete di bênivêjiya de, heta dumayîkê. Mesela êk me ela kulî hal ew tiştê ser şîştinê wacib diken. Hingî heqê meshê nema. Çimku ser şîştin wacib dibît mane ê divê tu wa xofka gura bêxî de leşê xwe tar bikî avê lê bikî serê xwe bişûyî mane ev e êk. Gotî ya duwê ê xistina wana yan êk ji wana. Te xofkê xwe ê xistin yan gorê xwe ê xistin yan êk ji wana jî te ê xist xilas te heqê meshê nema li ser bikî. Ya sê got xilasbûna demî ew demê şerîetî danê ku şevek û rojeka sê şev û sê roja li seferê şevek û rojeka li mal wextê ev wexte xilas Xilas te heqî ne piştîngî mesel ser pêvê bêxî destnivêjekê bişû kêve û heta dumayîkê. Gotî têbîniyek got eger dem xilas dem xilas an ku şevek û rojekê te xilas yan te ji pêt xwe kirin te ji pêt xwe kirin bes ew wextê te ji pêt xwe kirin an ew ew wextê dem xilas bûyî tu yê bi destnivêj bûyî. Wî wextî de gotî mirov dê mîn der ser destnivêja xwe mirovî bi destnivêj e, destnivêj nakevî. Anku çawa? Me got te nivêja nîvro meshel ser kir, dê ji nivêja nîvro dest pê kê mane? Roja paştir heta nîvro te heqê meshê heye mane? Heta em dibêjin bangî nîvro eger bangî meshel kirî. Berî bangî bi deh deqeka te meshel ser kir mane? Û bangî nîvro da mane wextê meshê xilas mane? Ma tu dê bê destnivêj bî? Ne. Çimku te berî bî destnivêja şîştî te ya meshekî tu yê bi destnivêj jî. Îzen bi xilasbûna wextî mirov bê destnivêj nabît. Yan te meshel ser xofkêt xwe kir, gorêt xwe kir û piştîngî te ê xistin, mirov her bê destnivêj nabîtin. Tu yê bi destnivêj jî te meshewel ser kirî û tu bê destnivêj nebûye, ji kênerê destnivêjî çênebûyne. Micerred te ê xistin. Tu dê mînî eve bi destnivêj. Tu yê bi destnivêj jî her. Heqeyî nivêjit xwe bike. Têbîniyeka dî gotî meshal ser xofkê an gorê çi peywendî bi seferê û mal ve nîne û çi peywendî bi hebûn û nebûna avê jî ve nîne. Bi mena meselen vê gavê yek dê bêjîtin eve bes bo aqarî ye, av nebît, ava kêm bît an mesela bêjît eve ava mişe ye û niza çi ne çi eleqe bi va tişta ve nîne eve ruxsetek e. Xwedê Teala daye ebdê xwe hemî nivêja va xofka va gora bêxe bikê bêxe bikê ruxseteke Xwedê ya daye te. Tu dê meshê ser kê mal bî seferê bîtin ruxseteke. Tu bikey tu yê azad î tu nekey hîç guneh ser te nîne. Baş e. Nuqta dumayîkê gotî çawaniya meshê. Tê çawa meshê ser vê xofka henêkê vê gora henêkê. Gotî destê xwe tar key destê te bê tar bin. Dest xwe tar key û ji serê tibila yanî kem bijîn ev e pê ye. Û ji serê tibila heta beramberî gozeka. Çunku şîştin heta wê rê ye mane. Tu dê destê xwe daniye ser serê tibilê xwe ha wisa ve mesela bijîn pê yeke em bêjîn. Dê awsa daniye ser vê rê û dê awsa jer înî. Û dê awsa jer înî heta serî. Dê jer înî heta serî. Bi mena ser ve ye. Ser ve ye. Ne rexê wê ne, ne binê wê ye, ne pehnîka wê ye. Çi ji vana nîne. Heta Ibn Qudame dibêjîtin eger êk meshê ser binî bi tenê biket, binî û ke'bî. Ser ve meshe neket, bêjî destnivêja wî nadirist e. Bêjî din ev e, di gotina barapitirîn ehlê ilmî de wisa ye. Yanî ew ê meshê li ser ser ve neket, ser binê wê biket, pişta wê biket, ev meshe nadirist e. Ev meshe neyadirist e. Divê ser ve bîtin. Heta Îmam Elî Xwedî Teala jê razî bî digotî, Eger dîn bi re'ya ba, got ez da bêjim binê gûra, binê mesha, binê xofkê, Ewladire mirov mesheke ji ser ve, çi ku tu wêrê serra tê û çi pîs bît. Bes ku dîn ne bi reyê ye, şerîetê Xwedê ye, şerîetê Pêxemberî eleyhî selatû weselam, ser ve tê meshekê xilas ê bi ser ve meshekeyî. Teviya her du dest Xwedê ta key, daniye ser her du ka û pêk ve tê meshekeyî. Teviya jîk dê berîkê destê rastê daniye ser pê rastê meshekeyî, destê çepê piştîngî daniye ser pê çepê û meshekeyî. Ev e jîk ya dirist e. Îdan tu pêk ve meshekeyî yan cuda cuda jî meshekeyî her ya dirist e. Ev e bû mesha li ser xofkê û mesha li ser gorê bi kurdî. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. Jazakallah.